Herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê herdem rastî êrişên leşkerî ve tên. Carekê ji hêla artêşa Tirkiyê ve û careke din ji hêla hin grupên leşkerî ve. Li ser vê mijareyê jêderên medyayî diyarkirin ku leşkerên Tirk yên li bajarê Ezazê bicih bûne, bi çekên giran gundên Enab, Tenab, Qastelcendo, Qatmê li navçeya Şêra topbaran dikin. Û bi sedema wan êrişan ziyanên mezin, gihiştin semyanên welatiyan nexwazin berhemên wan yên çandiniyê. Û gotin ku yekîneyên parastina gel û yekênîyên parastina jinê bersiva wan êrişan didin û ew êrî jî berdewam dikin. Ji aliyekî din ve heman jêderandana zanîn goçekdarên Aniya Nusra jihêla xwe ve her demekê ji bargehên xwe li Keleha Sem'an li Efrînê gundên Basofan, Be'iya, Daret Izzê û Bazêra armanc dikin. Her wisa tevgera xwe ya leşkerî li nêzî navçeya Şêrawa li herêmê bêhtir kirine û amaje kirin ku li wir jî şervanên YPG û YPJ bersiva êrişan didin û ziyanên canî û maddî mezin digihînin çekdaran. Hêjayî gotinê ye ji bilî êrişên navbûrî li ser sînorê herêma Efrînê jî leşkerên Tirk her demekê dîwarên sînorî ava dikin. Û bi sedema vê yekê rêjeyek zeviyên neşteciyên herêmê têne wêrankirin. Her wisa darên wan yên zeytûnan jî têne rakirin.